Dibe ev neh meh. Zimankarê dewleta Tirk helwest jê herpakî dîsa çalakî Ji ber Tirkiya heşkere digot ez pkk li ser sînorê xwe qebûl nakim. Bere Tirkiya heşkere kiribwa ge ez dijî Kurda kar dikim. Ez aniha Tirkiya heşkere dibêje ez şerê pkk dikim. Di tiştê gi bê stendin divê pkk ji deverê Kurdistana Sûrî şerê xwe derxîne. Şer çawa bisekinîne ne berdewam bikin. Ji ber Tirkiya dewletekî xurt e û Tirkiya dewletekî okê ji Rûsya û ji Emerîka stendiyê. Ev tiştê uqubatê iqtisadî û ew yan dengê Ereba yan dengê Ewropiya jî tesîrê nake. Kurdê Erbak.